Gerînendeya Kanalîzasyonan ya girêdayî Şaredariya Gela bajarê Hesekê karê xwe yê rojane di nava tax û kolanên bajêr de dewam dike. Gerînendeya Kanalîzasyonan ji bo ji bo haziriya demsala zivistanê grûpên pispor di nava taxan de belav kirine û kanalîzasyonên taxan paqij û sererast dikin. Li aliyekî din gerînende devê xetên kanalîzasyonan nû dike û boriyên wan jî paqij dike. Li gorî Şaredariya Gel a bajarê Hesekê armanc ji vê projeyê hêsankirina jiyana rojane di nava demsala zivistanê de ye. هلا احنا بالنسبة للقسم الصرف الصحي كونا قادمين على فصل شتاء. Bi hatina werza zivistanî re em weke girînendeya kanalîzasyonan ya girêdayî Şaredariya Gel a bajarê Hesekê amadekariyê xwe dikin. Me grûpên xwe yên girînendeyê li nava taxan û derveyî bajêr belav kirin û dest bi karê xwe kirin. Rewşa kanalîzasyona bajar ber bi başiyê ve diçe, lê xetên kanalîzasyonê kevin bûne. Niha jî bi hemahengiyê bi bernameya Firat re em boriyên kanalîzasyonê diguherînin. Me zêdetirî çar proje bi dawî kirin. Niha jî derdora 1000 metreyê di rêya dibistanan de û li Xwêranê jî 150 metre hene. Piştî ku em karê xwe li vir bi dawî bikin, em ê berê xwe bidin wê derê jî. إن شاء الله 10 أيام ننتقل للجنوبية.